شۆرت داد. موادا داش تسا نام شای زد خاناش، پرا شۆرت داد دە مەشەوراش. ایتەتی زمانê باتۆ kelema melêkenan Wezîfullah Melêk, Gulam Hêder Melêk, İsmaîl Melêk, Bandî Xan Melêk, Narenşa Melêk tê xenî dadan sû zimanaş. Eten zimana Şayê Zedxan dad îlîmek kir Hindustana bagûba gîranj tê dî xelekê min Awropanelêş. Ey endaza de deşo çoy bîst kilometrûk cilag wey. Eten zimana kelemek gîncimêtan de dermake engar celenş. Tetî di dar endaza de 10 fût çirkût aş tê di derwakê endaza de ew wexta make 10 man şelotelenş tê nîmaska emê gen di swat di Tirkiyê beyenş. Ero eçart Şayê Zedxan dad musafirî tê yay tê gen taske ero şۆrd mina wakê kelotan tê. Saro tepoz mikira ma te hîma ken reşin. Otan te wakê tê. Temtê xelek koçer ba meşîn desiyan. Saro eş şeytû taske tûkî kaşke peşan dîvam de koçer sêjîniken. Ero temtê xelek ken geşî te vegar hû ero şۆrd ey te qebûl û cilag ne. Saro ey te mamulî kar tû et te bak tî se petaytî keltûs kên tê enyîr petegen dest ba kirin. Temtê xelek etêk sede gen aşimû tema etê keltûs wele te bak panelêş. Ero em te vegar hû ero şۆrd tê bos dî îjmo kir îcimar dengê. Dîdosa ero Şayê Zedxan dad cumêtkê yay em ten gen eskiro pêpan şۆrd mina tê eyj dikirin. Saro pa xelek tehîla cumêtan di der lîj tê engrêzyanan eşê çat se mûlerma gen tû tenşî 200 xelek beyan tê setemgî Lahor pêndeyê peşan tê se enyer de çilan. Î cilag bû tê ero gen soya ken geşî te vegar û ero şۆrd îş pa însaf de kir û te re xelek yeqîn kirey te. Saro pa xelek ey te derîn de biçand pire cumeran diya şey çat tisê pekêl tî tenma xelek beyan se tem gişî diyan tetî baktî ret kirin û temtê xelek 300 meyliye xerkê peşan. Ero î meclîsmek ek aş ten şard kir ero şۆrd aş axirî ûş kir tê xelek nîka cumar dengê. Saro tacîb mikire îşilan wexyeyû emî şeyan tepa peşey. Ero ketêk zimana bat cas û kas tê şۆrd dad ero xelek ya meşîn tê tetî şey û kas. Ero xelek peta xwedar tê ripir girî cas tevekê derşet tûkum û tesû yeqîn hû ero Şayê Zedxanan swa cilag sêj nikes. Î cilag şۆrd dadê enya may epîne pa tezma bût.